Pirk hene qîmetê wê peyvê nizanin, qîmetê şûrê Xwedê nizanin. Ew imtiyazetê ew î çi şûrê Xwedê lib î çi do tiştik heye ji min û te re. Pirk hene noxwînin, pirk heye nobînin, pirk heye senokin. Bi me re ono gotine ser şûrê Xwedê muheref e, şûrê Xwedê ono ye, şûrê Xwedê ono ye. Bes î çi nonirin tiştî bereketê ji me re hotî. Şûrê Xwedê imtiyazetin tê de hene ji min û te re, manê molê te, manê te, manê heyatê te, manê nefsê te, manê ruhî te, manê fikrê te, manê her tiştekî ji te re, bes tu nizanî îstixdam kî lano tu naxwînî, lano tu nakulê, lano tu lê napirsê. Okê, telefîno beramê ca tê têkevê, tê rokê dînê, carkê nemeşî, carê didiyê, carê siyê, bes tu muhawele dikî. Wê ji te ya hebe, şûrê Xwedê me heva fehm nekir, ez ê bikulim, ez ê rakim, ez ê dînim, heta ez jê fehm dikim. Bes em îstixdam nakin, em naxwînin, eslan pirs kir, bibê di vê heftê de te çend meqte'a kitabê pîroz xwendin, min nexwend, min 20, yimkin min çîçkê 20 û hew bî, bes. Bes imtiyazetin hene tê de, quwet tê de heye, şîfa tê de heye, tehrîr tê de heye di şûrê Xwedê de, bes em îstixdam nakin. Muhawela kim ya heft ya heşt imtiyazet hene ji me re, di Ehd Cedîd de, di Peymanê Nû de ye, bes em çi qisa dibînin em. Wê ji te hebe pir muhim eleqê me bi Xwedê re, eleqê me bi şûrê Xwedê re. Qesîs ew eya xadem, ew eya şexs ruhî te lê sêr dike, ne wekî wî zanin dûrê me çi ye, ez timî wana dibim. Û lilesef kenîse, kenîsê Şerq el Ewsat û ê Ewropa û ê her derkê fiqare ne bi sebeb ino gere xadem ew qesîs ew xelkê bibe kaniyê, bibe kaniyê, bibe masdar. Gi masdarî te ez im, ew xadem e, ew grûpî te ye, ew qaid mecmuê te ye, zanibe mişkilak di heyatê te de ye. Gerek tu herê kaniyê, tu biftilê kaniyê. Şikaniyê te vexê. Gi tu şikaniyê venexê mişkilok heyatê te de heye. Gi ez bes ehedê têm îctîmaê weazê sêr dikim û rû dikevim youtube mişkilok di heyatê te de. Ew yek tê cem te dişû ro dikê û darê zanibe heyatê te di xeter ruhî de ye. Xeterek ruhî heye ser te. Xeterek ruhî heye ser fikrê te. Wê ji te hebe dûrê me dûrê eya xadêm. Gi ez kê te nebim kaniyê zanibe ez te îstiqlal dikim. Wê ji te timî dibê ya hebe tu xadêm dibê tu rûk dibê di îmanê de wele solik wele dehe sol pir muhim e tu biftilê kaniyê. Yek cara mumînîn ji ehedê heta ehedê tên bencê dibin, tên hebê êşekê dibin, eleqa bi Xwedê re tune ye, xeter ser heyatê te heye. Tu kî dibê milo bibê. Tu li vir dibê, tu li Ewropa dibê. Rûk wele dehe sol wele 20 sol gihirû tu nerê kaniyê. Tu şûrê Xwedê nexê mişkilok e. Berî giyo. Şobînak, Imtiyazat el-ferah, di ortê tengosîyo de, di ortê êşekê de, di ortê vê zirûfî ti tê re derbas dibe, imtiyaz kişta re heye, Xwedê dixwaze tu şo be. Şobînak, Rehetbîn e, qiswet e, mişkile hene, dengkirin heye, di ortê vê êşekê de, di ortê vê rehetbînê de, di ortê vê zirûfî ti tê re de, ez kê çû şo bibim, noko Xwedê ji te re hewl dê, ne ez, ez te dibim kaniyê. Ê yekê çi ye? Şobînak. Ferh, tehlîl, di ortê êşekê de. Meselen em hînin Bûlûs û Sîla di hepsê de bû. Bes çi dikirin? Ternîm dikirin, tesbîh dikirin. Tayb zirûfî Bûlûs û Sîla lê zirûfî te xeber dixwarin. Di wê ortê de zonîn çû şo bibin. Xêr e? Lano elaqe hebî, şûrê Xwedê hebî. Gi şûrê Xwedê tune bû, pir û me ser Bûlûs û Sîla de nedikir. Hevna eşxas in di Emalê Rusul. Di hepsê de, di tengosiyê de zonîn şo bibin. Ê yekê şo bîne. Ê didiyê melekût ji te re ye. Melekût ji te re ye. Zonibe ino imtiyazetê tayb evê tiştî nabînim. Mukafeok ji te re ye. Melekûtik heye ji te re ye. Imtiyazek din heye. Ino em qiçik in. Em qiçikê Xwedê ne. Me re dibê em ellezîne amenû feqed menahumul heq en yesîrû ewladallah. Qiçik in. Em zarok in jê re. Qîz lo. Hewiyok te heye. Bîtaqok te heye. Nifîsek te heye. Îxrac qêdek te heye semawî ye na erdî ye. Ne mesele ez wacibeto bikim belkî bovkî min muwafeqe ke. Tu lo bi xeddin nezer tu rind xerob dixwazê tu werê cem. Dixwazê tu werê cem. Hev îmtiyazê to heye. Vê îmtiyaza te heye rûyê te îman kir tu dibê lo û qîz ji Xwedê re. Nirînek ecer ji te re çêdibe. Îmtiyazek din heye ê dilpok kê Xwedê bibînin. Wê îşte xoka me birokê me hir û zonibin îmtiyazên te hene di kitobê pêrûz de. Rehmê cizeke ji heyatê. Rûbirû li te tê rehmê. Cizeke imtiyazeke. Rûbirû vê cizî min Xwedê li min tê rehmê. Ez dimeşim li molê min, li qiçkê min. Ez ku de herim li min tê rehmê. Ez ku de herim rehmê cizek esasî ji heyatê min e. Üf ne ji rehmê Xwedê bê. Üf ne ji quwetê Xwedê bê. Ê pêncê yo şeşê dibê çi? Têr bibin ji min. Têr bibin. Bi rastî yişbaûn e. têr e, lano Ruhê Pîroz te têr dike. Ruhê Pîroz te têr dike. Heyatê te têr dike, heyatê te tiji dike. Têrbînê ne bes meddî, têrbînê ruhî, têrbînê ino eki do herim em mustexdem doxê tu şûrê Xwedê zonibê û îmtîyazetê şûrê Xwedê don min wele ne don min, li min nirîn wele ne li min nenirîn. Ê min têrbînê min bi Xwedê ye. Li vi derê ser erdê me giyo ziror kir. Molê di me çûyîn, erdê di me çûyîn. Ew em dibên erdî me, milkî me, kerametê me. Tu vê pêrûz dibê çi? Hewiyek te hecer heye, îmtiyazek te heye. Ino milkekî te heye. Milkekî te heye, kes netê te nokê bin dest. Hinekên molê te nobin û xero nokin û erdî te qut nokin û dorê te qut nokin. Milkekî te heye. Tu konê xwedon erd bê, xwedon hewiyê bê. Wê ji tê dibê wînkê erdikî bibin, tiştkî ecer bibin. Milk heye. Ê toliyê, eze heye. Kesî te taziyakê rûbirû heye. Rûbirû tu taziya bê heye. Hevno gî imtiyaz in di şûrê Xwedê de ne. Rûbirû kes bi te nehesê yak heye bi te dihesê. Taziye heye. Ifrahû we tehellelû fe enne mukafeatekum azîme fis-sema. Şo bibe. Ino di ortê êşekê de, di ortê îttîhad de, di ortê vê tiştî de şobînakek heye ji te re boşqe ye. Vê zirûfî pîs de şobînak ji te re. Ino tu çû şo bibê. Em pir dibîstin dibê lo me rû koş nedî. Hev çitir rû bî. Hev. Çitil heyat e. Sebeb tu ye. Berî tu lûmo zirûfa bike, tu nizanê şo bibe. Tu nizanê, tu naxwazê şo bibe. Xwedê şikir ke ser tiştî çûçe. Herin kaniyê, herin wê îmtiyazatno, wê bereketno bibe. Her tu bi xwe bibe, tu bi xwe tehm ke, tu bi xwe îxtîbar ke, me'nê tu qîmetê wê tiştî zanibe. Emîn.